Li qeza Akrê piştî ku tawanbarekî kiçek kuştî dîvçon û vekolîn hatine kirin ji layê polîsan ve, polîsên Nehêlana Gunehbariya û polîsên Akrê piştî çend rojekan şiyan tawanbarî destser bikin û di vekolînê de evî tawanbarî dane bi tawana xwe kiriye û ragihandiye ku egerên kuştina evê keçê ji layê vî tawanbarî ve ew bûyne ku diviya şîpê biketin. Belê ev keça razî nebû ku şîpê biketin. Her çend e evî tawanbarî ku kilê te û destgor kiribûne destê xwe û karê xwe baş kiribû belê ji yasayê qurtal nebû hate destserkirin. Her wisa li 27 yazdeh sala sala borî gencek bi navê anku sinêlek bi navê Zîndan Hecî Mistefa piştî ji mal derdikevîtin bêserûşûn bîtin û piştî dîvçûn û vekolînê ji layê polîsan ve polîsên nehêlana gunehbariya li Şêxan şiyan tawanbarekê destser bikin û di vekolînê de evî tawanbarî dan ev tawana xwe kir û ragihandiye ku du tawanbarê dijî digel bûyne. Bo zanîn ev her sê tawanbare jî ku êk xelkê qeza Berdereş e û her du kêndî jî xelkê gundê Kelekçî ne li gundê Kanîlan. Belê her wisa sê tawanbarên di jî li sinorê qeza Akirê hatine destserkirin ku dizî ji malan dikirin û çek û tiştên biha giran ji mala dizîn ew jî ji layê polîsên Nehêlana Gunehbariya li Akirê hatine destserkirin. Her wisa şeş tawanbarên dî ji layê polîsên Nehêlana Gunehbariya li Duhokê hatine destserkirin ku radibûn bi şikandina camên tirimbêla û pare û tiştên biha giran di nav tirimbêlê de dizîn, belê ew jî ji layê polîsên Nehêlana Gunehbariya hatine destserkirin û ev hemî tawanbare hatine rewanekirin bo dadgehê.